Me vîdeoleke gelekî baş we re amade kiriye, gelek zanyarî tê de hene. Ez ê îro tiştekî nû ji we re bêjim temaşevanên hêja. We zanîbû hêzên Kurdî yanî hêzên Sûriya Demokratîk, YPG û YPJ û encûmenên serbazî yên girêdayî wê hejmara wan yanî hejmara şervanên di nava Hesedê de ji her du hêzên HTŞê û çekdarên opozisyona Sûrî yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike gelekî zêdetir e. Dibe ku we nizanîbû. Tîmeke taybet li News Gathering li Rûdawê ev vîdeol ji we re amade kiriye. Di vê vîdeolê de hûn ê bibînin çiqas hêza HSD ji hêzên din gelekî zêdetir e. Niha ez ê ji we re behsa hûrgiliyên hêzên çekdar ên li Sûrî bikim yanî ku Sûrî kontrol dikin. Niha me gelek caran ji we re gotiye Sûrî sê hêzên sereke kontrol dikin. Lê hêza herî mezin ku Sûrî kontrol dike yanî hêza Sûriya Demokratîk e. Bibînin ser vê vîdeolê biçin binêrin hejmara hêzên Sûriya Demokratîk HSD nêzikî 100,000 şervan e. Ne hindik e bêguman. Yanî mezintirîn hêza çekdarî ye li Sûrî û li Rojavayê Kurdistanê. Ev hêz yanî ev şervanên HSD ji aliyê Amerîka û hevpeymaniya navdewletî ve têne perwerdekirin. Çekên di destên wan de yên NATO ne. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon jî budçeyeke taybet ji hêzên Sûriya Demokratîk re destnîşan kiriye. Meselen îsal nêzîkî 140 45 milyon dolar wê bide HSD yanî Amerîka Pentagon dide hêzên Sûriya Demokratîk yanî hêzeke baş perwerdekirî û pir bi disiplîn e. Ev hêza sereke ye ku hejmara şervanên wê gelekî bilind in. Çekên di destên hêzên Sûriya Demokratîk de çi çek in? Bêguman gelek çekên cuda hene, cûr bi cûr hene, lê me hinek cure çek anîne ser vê vîdeolê. Meselen Kilaşnîkov hene, qennas hene, doşka ne, roketên li dijî tankan in, tank hene, top hene, RPG hene, dron in di nava destê şervanên Hesedê de. Meselen topên howitzer hene, zirîpoş hene, sîstema Berevaniya Strela du ye çekên wê yên sereke ne. Ev edî hûn dizanin hêzên Sûriya Demokratîk hejmara şervanên wan çiqas e û çi çek di dest wan şervanan de hene. Heyet Tehrîr Şam, HTŞ. Binêrin, HTŞ niha Sûriye hukm dike. Yani Sûriye hukm dike Ne hemû Sûriyê hukm dike bêguman. Meselen beşek ji Sûriyê di bin kontrola wan çekdaran de ye ku girêdayî Tirkiyê ne, beşek jî di bin kontrola Hesedê de ye. Lê paytexta Helebe, Hemaye, Humse, Idlibe evana destê HTŞê de ne. Hejmara çekdarên HTŞê 15,000 çekdar in. Ne hejmar ne gelekî zêde ye. Çekên di destê van çekdarên HTŞê de çi ne? Kalaşnîkov yanî çekên sereke. Doşka ne, meselen qennas in, roketên Qeyser in, hûn li ser vîdeowol dibînin. Meselen roketên li dijî tankan in, roketên BM 21 in, dron in, RPG ne, hawn in, topên howitzer in, di destê HSD de jî hene. Tank in, Sîstemek li cem wan heye, sîstema berevaniya jê re dibêjin sîstema berevaniya Manpads û çekên li dijî SPG di SPG neh ew jî destê çekdarên HTŞê de hene. Werim ser hêza din. Jê re dibêjin Artêşa Niştimanî ya Sûrî yanî çekdarên ser bi Tirkiyê ve yanî çekdarên ku xwe girêdayî îtîlafê dibînin. Hejmara wan çiqas e? Hejmara wan di navbera 70 heta 90,000 çekdar de ne. Gelek çekdarên biyanî jî di nava van de hene. Çekên van yên sereke çi ne? Tifing in, Kalaşnikov, qennas in, doşka ne, RPG ne. Meselen roketên li dijî tankan in, roketên kroz in, topên howitzer in, tank in, zirîpoş in, sîstema berevaniyê, dron di destê wan çekdaran de hene û Çekên li dijî balafirên S 60. Min ji we re edî eşkere kir, edî tablo li ber çavê we zelal bû, kîjan hêz çiqas şervan û çekdarên wan hene.